بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. Dema we xweş be temaşevanê hêja tev di bixêr û ser sera û ser çava. Rastî hê em kitaba xwe dewam dikin. Kitaba Qisas Nebiyîn em dixwazin em gihabûn wextê ku Hezretî Îbrahîm nesîhê şîretê li bavê xwe dike him jî li qewmê xwe dike. Piştî ku ji bavê xwe dibêje dibê ev pût û ev senem ev heykela dengê we dikin dibê na. Xwarinê dixwin dibê na. Zerarê digînin we dibê na. Dibê pekî faydê jî digînin we dibê na. Madam kî got tiştekî nikarin ji wer bikin çima hûn ji war îbadetê dikin? Tebî bavê şîreta wî qebûl nake, him jî qewm jî şîreta wî qebûl nake. Em gihan roja ku Hezretî Îbrahîm va pûta, va senema bişkîne. Rojekê tê rojek cejn li ba wan e. Tev derdikevin di wê rojê di çolê bi kêf û eşq û şahî dikin. Hezretî Îbrahîm di wê rojê de bavî jêr dibê dibê tu îro bi mer dernakeve kêfê. Hezretî Îbrahîm dibê na ez nexweş im îro ez nikarim derkevim. Dibê wê wextê tu li malê bi em ê tev derkevin. Tev ji bajêr derdikevin ji derve çolê kêf û eşqa xwe dikin. Hezretî Îbrahîm tê li ber wa pûta disekine. Dibê hûn diaxivin. Hûn deng dikin, hûn dixwin, hûn vedixwin deng ji wan nayê. Zanigo ev pût in, ev senem in, ev heykel in. Ne menfîet ne zerer ji wan nayê. Hezretî Îbrahîm zehf aciz dibe. Radijê çakûçê xwe û yeko yeko wa dişkîne yê mezin tenê dihêle. Yeko yeko va senema va pûta teva dişkîne yê mezin tenê dihêle bayrê çakût jî dixe qirka wî de. Dixe qirka wî pêv dadileqîne. Wextê ku qewmê Hezretî Îbrahîm vegeriyan ji çolê, ji kêf û eşqê, wextê ku hatin derbasî bajêr bûn, dîtin ku pûtê wa senemê we tev hatin şikenandin. Yekî sax jî tê tune. Aciz bûn kê ew girtin gonayê wesif dan. Hetanî bavê wî jî Azer. Ji hevdûr gotin wekî ayeta Quranê, Qalu men fe'le hâzâ bi âlihetina. Kê ev bela anî serê va pûtê me? Kê ew tev şikenandin? Kê wisa kiriye? Dîsa ayeta Quranê dibêje Qalu semî'na feten. Me dengê gênckî, xortikî, me kir, yezkuruhum. Wî behsa wa dikir, yuqalu lehu Îbrahîm. Jêr dibê ev gênca ye, jêr dibê Îbrahîm. Wî herdem behsa va pûta dikir. Wî herdem dev tavêt va pûtê me. Wî herdem şerê va pûta dikir. Ew anîn. Wî bidin mehkeme. Hezret Îbrahîm ji war got, Qale bel fealehu kebîruhum hâze. A got ev pûtê mezin ev ê ku hûn dibînin ewî tev çikenandin û vay çakûr jî pêv daleqandî di qirka wî de ye. Feseluhum in kanu yantiqun. Jê bipirsin. Ka ji wa bipirsin, ji wî bipirsin. Tebî zanin ku ev pût e. Zanin ku ku evana tev kevir in. Zanin ku naaxivin, zanin ku naştexilin. Ewî jî meqsed wisa kir. Ji wa bipirsin heger hûn karibin. Xelk jî tev zanin ku ev pût in. Ne diştexilin, ne diaxivin, ne cewaba xwe didin, ne bersiva xwe didin, ne dixwin, ne vedixwin. Wextê gewloman hiceta wana nema. Ev jî Sinetkî heyatê yê însanê zalim go bigê talî û hicet pêr nemînin dest bi xerabûnê dike dest bi kuştinê bike. Vêga milet go me divê em cezaekî mezin bidênê dî. Cezaekî mezin bidin vî gêncî go ev pûtê me tev şikenandine. Di vir de milet tev bihewyan û ji hevdûr gotin. Muherriqûh wensurû alîhetekum, wî bişewitînin, nesretê bidin va pûtê xwe û alîhê xwe, va heykelê xwe. Di wir de agirkî mezin vêxistin, heta ku nikarin Hezret Îbrahîm nêzî agir bikin. Yek ji wana mencenîqê çêdike. Di wir de mencenîq hatî çêkirin. Mencenîqê çêdike û bi wê mencenîqê wî dixin aliyê wê, kefa wê de wî tavêjin. Çawa avêtin? Heta wextê go ket Hezretî Îbrahîm xwe dît go ne li nav agir e. Xweda Subhane we Teala ban agir kir, Ya nar kûnî berden we selamen. Ne berd tenê, berd û selam ale Îbrahîm. Bib xweşî, rehetî ji Hezretî Îbrahîm re. Wextê go çawa dikeve xwe dibîne di buhiştê de yê, di cineta Xweda Subhane we Teala de yê. Hetanî dibê Cibrîl aleyhisselam jêr gotiye, Ya Îbrahîm eleke hace? Îhtiyaca te bal bi min ve heye? Gotiye, Emma îleyke fela. Îhtiyaca min bal bi te ve tune ye, ez ji Xweda Subhane we Teala tenê dixwazim. Di wir de Xweda Subhane we Teala ew agir jêr kirî cinetik, kiriye xweşîk, kiriye avayî, kiriye rehetîk tê di zemenê xwe bê tiştê gotê di maye qedandiye. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn. Hetanê heleqa bê ez we di xêr û xweşî de we bibînim.